Em ê li ser pirsa korona jî rawestin. Ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ebdurehman Mişo pisporê nexweşiyên dil û hinavan vê mijarê gotobêj bikim. Doktor hevdema te baş be. Sedema sereke çi ye ku roj bi roj hejmara tûşbûyên vîrusa korona li cîhanê teva zêde dibe? Ev yek li çi vedigere? Destpêkê êvara we bi xêr li te û temaşevanê we. Zanê korona ev êşeka niha ji taliya 2019 de çêbû ev şeş heyva. Bajar najê, dewlet najê wilo sivik bir weke Îtalya, weke Swêd î sivk birin. Ji wilo rabû nava de gelekî belişî. Piştî ku ihtiyatê xwe standin û ev telîmatê dewleta xwe pêk anîn, îde tê de gelekî kêm bû. Îro em dibînin alem wilo sivik dibin. Ev êşeka bi rastî ya. Weke te rapora xwe te niha gotî, yanî zêdeyî neh milyon însan pêk hatine, yanî ne hindik e neh milyon û belkî nîv milyon însan pê jiyana xwe ji dest daya ser mistewa alemê tev de. Ji ber vê na em na vê êşa hanê divê em sivik nebin. Ev êşeka erêyeka dibêjin reşheka bes hinek hene gelkî pê aciz dibin. Ê emrê wan ê mezin pê aciz dibin, ê êşê seretan bi wan re pê aciz dibin, ê gurçik bi wan re pê aciz dibin, ê kezeb bi wan ê, yê şik ê sikerî, yê dexit, yê êşa dil. Ev alema hanê, ev hemû jî pê aciz dibin. Ev yanî divê ev guhdarê xwe bin. Netîca ku guh nedane xwe û îstîhane vê nexweşiyê kirin û sivik vetlan hal û nava de bela bû û hal û careka dî tefa û dîsa şiyar bû. Ji ber çi tê gotin dibêjin pêla duwem yan jî qonaxa duwem mewca duwa ya vîrusa korona metirsîdartir e ji ya ewil. Sedema vê yekê çi ye? Ji ber ku di destpêkê de dihat gotin ku bi hatina werzê havînî êdî wê em bêjin vîrusa korona wê were jinavbirin lê ev yek berova ji wê yekê derket. Roj bi roj bi taybetî di werzê havînî de rêjeya pêketiyan zêdetir dibe. Doktor? Eger doktor hîn li ser hêlê ye. Doktor Abdurrahman eger tu dengê min dibihîze. Hat birîn? Alo. Belê doktor. Ana Beyrûtê hanê nû derketiya. Hê ti dîrasat no ser çê nebûna. Hê kesekî fêm nekiriya ev veyrûsê hanê çilo tê. Heta niha dîrasat in. Hinek dibêjin wela sermayê dê, hinek bê wela germê dê, hinek bê wela rutûbetê dê. Heta niha aliyê imradiyê ji vî vîrûsê re nehate danîn. Ewilî digotin Wela evna ne hewcî dermanê ve yanî bi navî nav êşa qeseba de dimirin. Niha dibêjê di xeserat in dikevine dil de û dikevine mêjî de pê dimirin. Her roj tiştên nû derkevin. Tiştê ku ji me metlûb ê me çilo derkevê û çilo bera divê ji me re ne gelekî mişkile ye. Cem me mişkile divê em xwe biparêzin. Divê em dûrî hevdû bisekinin. Divê em neşin daweta çê nekin. Divê em neşin camiya, divê neşin medarisa, divê neşin camiata. Divê em malê bi xwe de mêvana ma mêvana dûrî hevdû herekê mitrek û nîvê du mitre dûrî hevdû bin. Divê em xwe biparêzin ji vê êşê. Heta niha tiştekî wadih di vê nexweşiyê de nîne. Her roj tiştin derkevin. Em bêjin sermayê de wan niha derkete li Berazîl, derkete li Siûdiyê. Em bêjin di Yanî ev nexweşiya hanê heta niha nehatiye naskirin weke ku em dixwazin. Ji ber nû e û ebhas jî hê nû ne. Baş e doktor, yanî ji ber çi belavbûna vîrusa korona li Ewropa ji Rojhilata Navîn zêdetir e? Ji ber çi pêketiyên vîrusa korona li welatê Ewropa yanî bilindtir e? Sedema vê yekê çi ye? Ev li çi vedigere? Ew jî li Ewropa pêşî weke niha pişter got li Îtalya gotin got ne çeka û li Swêd got ne çeka û dewleta pêşî sivik berdan û te cemaet mena nekirin û medarîs û camiatê xwe zû negirtin û ew îcraatê wîqaî nesna di pêşî de heta di nava de gelekî bela bû. Piştî ku pêh sehan û dîtin geleka jiyana xwe ji dest da nû li xwe vegerihan. Nû medarisê xwe girtin û nû camiat girtin û nû ev tecemua sekinandin û ev welatê mezin temam yanî hemû hikûmetê tişta ku got ji milet got milet tebqa. Tişta hikûmetê ji wan xwest tişta hikûmetê gote miletê xwe bikin kirin. Got carê destê xwe bişon got stafka hevdû got carê mitrek û nîvê di xwe de bihêlin got carê muaqimet berî xwe de bên. Ji bo ji bo wê nava de ewilî gelkî derket û vê tariyê sist bû. Piştî niha dîsa sist bû icraatê xwe yê wîqaî tibîne dîsa nava de bi derket. Doktor. Alo. Belê doktor em dengê te dibihîzin. Fermok. Doktor yani di destpêkê de dihat gotin ku korona bi tenê bandorê li kesên bi temen dikin. Yani kesên ku temenên wan jêr 6 salî be ew bêhtir eger heye ku tûşî vîrusa korona bibin. Lê tiştê ku niha diyar dibe kesên genc yan jî kesên ku temenên wan jêr 40 salî ye bêhtir pê dikevin. Yan jî em bêjin gelek kes henin ku em bêjin menaa wan xurt ji ber ku digotin kesên ku menaa wan xurt be bihêz be êdî tûşî vîrusa korona nabe. Yani sedem çi ye ku kesên jêr 40 salî tûşî vîrusa korona dibin bêhtir ji kesên 60 salî yani rêjeya wan zêdetir e bilindtir e. Weke niha mişter got heta niha dîrasat Wî digotin zarokê kêmî deh sala kes pê namire. Dûvre hat wego nava deh salî heta sê salî ji hezarî do dimire. Vê talî gotin ji sihî heta pêncihî ji hezarî çar dimire. Wego yê zêdeyî heştê salî 15 sê hezarî 15 dimirin. Ev hemû niha ew dîrasat bûn. Niha em li xwe digirin, em meyzênin ku ew aliyê emradî ewa ku digotin filan tiştî dimirin, bi daîkeke nifisiyê, bi qesebakê dimirin, derket ew ne mezbût e. Derket ne bi cihê tenefsî dimirin. Derket ino ew weke ciltata li wanê dike û ba cilta de dimirin. Ewilî temen iltîhaba nedin û mumeyata wanê nedin. Ha niha dîrasetê me dibêjin bê ne mumeyata jî bidin. Ev ê ku xwînê rehin dikin û bê hed eman iltîhaba jî bidin. Û dermanê iltîhaba jî, dermanê iltîhaba û ev ne niha divê em bidin. Erê divê em de'm li elemat li heyawiyê bikin, divê em oksîjenê bidin wanê, divê em nehên bêhna wan teng bibe, divê em herareta wanê binezilênin, divê wextê dexta wanê, divê em guhdarî elematê heyawî bin. Bes tev li wê ne jî heta niha dermanê esasî jê re nîne. Hê heta niha luqah derneketiye. Êsta mixtaratê alim şerq û xerb û li Rûsya û Amerîka û li Sînê çêdibin heta niha luqah derneketiye. Her yekê tecrîbê dike. Heta ev luqaha derkeve û biçêbe li ser însanê û feal e wele ne feal e şeşê jê re dibe. Heta şeşê Baş belkî nîv Doktor nîv Doktor Mişo ji ber ku bi rastî têra me dema me têra me nake dema me kêm maye ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Yanî tevî ku metirsiya belavbûna vîrusa korona heye belav bûye metirsiya wê zêde heye li ser cîhanê teva û ku roj bi roj em rêjeya tûşbûyan zêde dibe li seranserî cîhanê tevî vê yekê jî beşek baş ji xelkê heye ku heta niha baweriya wan bi korona nayê dibêjin korona çi ye û ti ti rastiya korona tune ye. Tu çi ji vî beşîr dibêje heta ku baweriya wan bi metirsiya vîrusa korona were xwe biparêzin rêkar û rênmayên tenduristî pêk bînin xwe biparêzin zarokên xwe malbatên xwe biparêzin. Tu çi ji vê fîêr dibêje ji vî beşîr dibêje? Îro îro ji xwe îro ji xwe pirsa muhim ev e. Yanî ha niha alemê gelkî sivik dibin dibêjin ne tişteke o korona çi ye û ev reşha hanê ye û em berê pê ketibûn û gunda çi ev hemû xelet e. Korona nexweşîka heqîqî ye û alem pê dimire û alem pê dikeve. Tişta ku îro em hey jê hebin, divê em xwe dûrî nexweşa bikin, ev nexweşê ku dikuxin û evê miştebeh divê xwe dûrî wa kê. Divê em destê xwe nedine devê xwe û bêhvila xwe û çavê xwe. Divê em destê xwe bi av û sabûnê wanê bişon bi kêmayî sih 20 sanî. Divê em destê xwe wa bişon. Divê em devê xwe wanê ev kemamata dêne ber devê xwe ji bo em kesî neneqlê ne kesî û em ji kesî nestênin vê êşa hanê. Çi însanekî bi xwe bihsihê bi vê sermeha ketî. Ya bêhnayê teng dibe, xoka ziwa dike, heraretayê bilind dibe, divê di mala xwe de bimêne. Ya di mala xwe de bimêne ya ku gelkî aciz be herê misteşfekê xwe zû mualece bike. Divê em bi ya dewleta xwe bikin wextê dibêje te nederkevin, wextê bê neşine daweta, neşine mezîçiya, neşine camiya, neşine medresa, divê em bi ya va dewleta xwe bikin. Divê em va talîmata binevizênin serê 100%. Ev êş mewcûd e û carê digotin ê yixtiyar pê dikevin û yê nexweş pê dikevin, yê menaeta wa kêm. Niha ev êşa ne biçûk û ne mezin a nas nake. Ne pîreka û ne zilama nas nake. Ev êşa hanê bi alemê tev derdikeve. Vê ca her însanekê yê ku karibe vê nexweşiyê xwe pê xilas ke baş e. Divê ev cedî bibin. Ev nexweşiya hanê nexweşîka xeter e û di alemê tev de ye û navê wê ne weba ye. Weba yanî ser mistewa alemê tev de ye. Ne hidûd jê re hene, ne sînor jê re hene û ne însan jê. Yanî tişta ku pê dikeve ey însanê bikeve mimkun bimire. Talima mirin tê de heye divê hûn guhdarî xwe bin. Belê zor spas ji bo yê Doktor Abdurrahman Mişo pisporê nexweşiyên dil û hinavan îro di mêvanê me bû zor spas li ser zanyariyên ku te dane me.